Belê temaşana bînerên me ji bajarê Girkêlekê, ji bajarê Rimêlan, ji bajarê ku bi navê Kaniya Berxwedanê tê naskirin, bi navê Kaniya Şehîdan tê naskirin, îro bi hêjmarekî mezin beşdarî bernameya Ronahî TV dibin, bernameya Dengê Berxwedana Rojava, Dengê Cenga Rometê. Wek hûn di dîmena de dibînî îro gelên bajarê Girkêlekê bi hêjmarekî mezin berê xwe didin qada Şehîd Xebat û helwesta xwe di vê dema dîrokî de ku Rojavayê Kurdistan têya derbas dibin tênî ser ziman. Heger hevkarê me hinek dîmena bide we em dixwazin atmosfera gel bi we û bi temaşvanên hêja re em parve bikin. Em ê ber xwe bidin nava gel em meyzênin gel xwedî çi helwestê ne îro, xwedî çi dozê ne di vên demên dîrokî de ku Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibin. Em dixwazin ama yekser bi derê peyamekê bigirin ya di dema te baş be. Yanî hûn wek dayikên aştiyê, dayikên bajarê Girkêlekê. Wîn îro beşdarî bernameya Ronahî TV dibin a Dengê Cenga Rometê. Wîn xwedî çi dozê ne, xwedî çi helwestê ne îro? Kurê min em xweyê dozê ne, em xweyê helbesta xwe ya kurdan em. Em dixwazin kurdê me bi ser bikevin. Em dixwazin xwîna zarokê me nemênê li erdê. Îro ez malbata şehîda me. Zarokê min şoreşger in. Keçê min di nav de ne, kurê min di nav de ne. Elhamdulillah em ne poşman in. Bijî bijî serkeftin ji Kurd û Kurdistanê re. Heval ji xwe di serî de em xêrhatina qenata Ronahî TV dikin li bajarê Girkêlegê. Yekemîn em piştî banga Nefîrl'am ser asta rê kantona Cezîrê Rêveberiya Xweser gelê Girkêlegê hemû amadekar e ji bo parastina nirxê xwe, hebûna xwe û li xwedî li hêza xwe ya eskerî derkeve YPG û YPC. Bi rastî gelê me israrlî ye. Ku tekoşîn bike, berxwedan bike heta nuqta xûna wî ya dawî. Ev peyama xelkê Girkêlegê ye. Gelek spas, gelek spas. Belê bînerên me peyama şîniyên bajarê Girkêlekê wek ku me niha jî anî ser ziman diyar e. Dibêjin peyama me ew bû û dê ew ê bimîne jî ku em ê her tim tekoşîna xwe dewam bikin, em ê her tim keda şehîdan dewam bikin heta ku em mafê xwe, heta ku em statuya Rojava di Sûriya nuh de misoger bikin. Eger hevkarê me bi me re alîkar bibe em dixwazin Welo di nava gel de em bigerin atmosfera gelên bajarê Girkêlekê yê ku îro bi hêjmarê mezin beşdarî bernameya Ronahî TV dibin ya dengê Şoreşa Rojava, dengê Cenga Rometê. Em dixwazin peyama ciwanan bigirin. Ciwan xwedî çi peyamê ne, xwedî çi helwestê ne dibin demên dîrokî de ku Rojavayê Kurdistan tê derbas dibin. Dema te baş be, hûn wek jinên ciwan hûn dixwazin çi peyamê bidin? Dem baş heval. Wala em dixwazin azadiya me çêbibe. Em em derketine ku dengê me bigihê her Rojavayê Kurdistanê. Em ala rengîn hildin û bijî bijî Kurd û Kurdistan. Nebêje ev filan hizb e û filan hizb e. Tev biratî ye. Kurd yek in, Kurd yek in û înşallah Kurd namirin. Gelek spas. Ya bi hûn xwedî çi peyamê ne? Li vê derê dibêjin divê Kurd êkrêziya xwe esas bigirin. Kurd yekrêziya xwe bigirin û em birakê hev bin. Ferqa me ji hev nake û em dixwazin ev şer bitamire. Û em serrast bibin û wed'ê me xweş be înşaellah. Em piştgiriya yekîtiya xwe dikin, tev bibine yek bira, yek rih, yek dest û bes. Gelek spas, gelek spas. Belê bînerê me peyama dayikan, peyama bavan yê bajarê Girkêlekê ew e dibêjin divê em êkrîziya gelê Kurd esas bigirin, em xeta xwe ya parastinê esas bigirin, em rê nedin va çeteyan ku hewl bidin derbasî gundê me bibin yan jî bajarê me bibin. Dixwazim ji ber Kurda gelek tişta bêjim. Te bêje. Kurdek hişk in û bila Kurd qewîn bin û em ji ti kesî natirsin ê were bila were. Belê bînerên me bi sloganên Bijî Yekîtiya Gelê Kurd, Bijî Berxwedana YPG û YPJ îroj ji kiçika heta mezina ji bajarê Girkêlekê helwesta xwe tînî ser ziman. Yanî mirov rastî coşekî mezin, coşekî pir xweş li bajarê Girkêlekê îro peyda dibe. Hêzdan alê me yên sor berxwedan jiyan, berxwedan jiyan. Rê ronahî rê ber tê de xwîne şehîdan, xwîne şehîdan. Rabûn ser çiyan jîn de Kurdistan, jîn de Kurdistan, jîn de Kurdistan. Bêjî berxwedana ye.